li bajarê Hesekê tabloya Koşka Dadê bûye sedema aloziyeke nû. Piştî ku tabloya bi her du zimanê Kurdî û Erebî hate rakirin û li şûna wê tabloyeke bi Erebî û İngilîzî hate danîn. Hêrseke gelêriya mezin rûda. Ciwanên bajêr ev yek wekî îxaneta zimanê dayîkê dîtin û tablo daxistin. Hikûmetê carek din tabloyek tenê bi Erebî danîn, lê ew jî ji aliyê ciwanan ve hate daxistin. Yekîtiya parêzeran a kantona Cizîrê bi tundî ev kiryar şermezar kirin. Kar û biryarên ana çêdimin ji bo zimanê Kurdî tişkî nerawayî neqanûnî ye. Di mafê dinyayê gişî de zimanê dayîkê ye. Tê parastin çi di itîfaqiyat û qewanînê ser mistewa dinyayê di gişî kamil de û çi di ev itîfaqiyan hece. Bi vê nêzîkbûnê ji xwe em qebûl nakin werin. Çi saziyek dewletê li vê derê hebe, çi sazînê hebe gerek li kêleka wê zimanê Kurdî jî hebe. Zimanê Kurdî hebûna milletê Kurd e. Li aliyê din Ehmed El-Hilâlî berdevkê tîma serokatiyê ya şûpandina rêkeftina 29 Çileyê hewldar rewşê aram bike û got ku Koşka Dadê saziyeke fermî ya dewletê ye. Lê destnîşan kir ku li gorî mersûma sêzdan zimanê Kurdî zimanekî netewî ye, ne zimanekî fermî ye. Lê partiyên Kurdî bi taybet PYD vê gavê wekî vegera ser hişmendiya kevin dibînin. Endamê Meclisa Giştî ya PYD di hevpeyvînek taybet ji bo dengê Amerîka dibêje ku ew van hişmendiyan qebûl nakin. گۆچاوە یەک زمان ئەو عقلیەتە رێژیمە بەعسییا ڕوخیایی گۆ چاوە هەرتم خست فەرز بکە یەک زمان یەک نەتەویەک ئال عینی ئەو عقلی جارێکە دی دووبارەت بێگۆچاوە دوورکردنە زمانی کوردی وەکی زمانێکی ئەساسی هەندروێ سووریدا ئەوانە بەردەوامیە وێ عقلیە هەیە و ئەوانە توجاری نایە قبولکردن. Di navbera rageşiya kolanê û daxuyaniyên siyasî de çavdêr hişyariyê didin ku parastina rêkeftinan kilîta aramiyê ye. Nivîskar û şirovekarê siyasî Şivan İbrahîm balê dikişîne ser giringiya lihevkirinê. Rêkeftina 29 em zan çi ye. Xalê wê çi ne kes nizanî. Me sê rêkeftin hene bi nêrîna min. Rêkeftina got hikûmet şirovetkê, rêkeftina got qesede şirovetkê û rêkeftina got heyî. Em her siya a esasî em nizan bê çi ye. Eşkerene belav nebû. Ji aliyekê dî ve ev rêkeftin fişareke navdewletî çêbûye. Dibe goldeverine dî astangîna dî derkevin. Lê ew rêkeftin nayê rawestandin. Ji ber berjewendiyê vê herêmêtê heye got xwîn neherik. Di rojên dawî de gelek astangî li ber gavên întegrasyonê derketin holê û xala herî dawî pirsgirêkên diqada dadê de bûn. Krîza tabloyê li Hesekê hîn nehatiye çareserkirin. Lê ev bûyer nîşan dide ku pirsa ziman û nasnameyê di pêvajoya veguhestina siyasî de hîn jî xalek herî hestiyar e. Emcid Kurd û dengê Amerîka Hesekê.